Navê min Nisrîn Kobanî ji bajarê Kobanî me. Ev demeke êrîşê ku tê çêkirin li hemberî HTŞ'ê ku şerê me ku tê çêkirin şerekî pir dijwar tê çêkirin. Wek YPJ destpêkê ku cî xwe tê de girtin ji bajarê ku Çelebî de heta vê derê û hemû ciyê dinê ku şerê ku hatî çêkirine wek dora YPJ'ê ku tê de hatî lêzkirine. Rastî jî em dikarin bêjin em xwedî li çizgiya heval Viyan, çizgiya heval Ziyad, di şexsê heval Kemal de, di hevalê dinê ku ew qasa bi rojane di ber xwe didine YPJ'ê wek dora xwe tê de lîstîbû pir girîng bû. Her çi dibe bira bibe em tu cara wek YPJ'ê şûnda venagerin wê her tim ya serkeftin û çizgiya me ya esasî em ê li ber xwe bidin heta dawî jî. Rastî jî şerê ku herî dijwarî ku anha li pêşiya çem şerê ku li pêşî de tê çêkirin li çemberê şer de ê herî ku dora xwe lîstiye ê ku herî di çizgiya pêş de heta dawî jî ber xwe daye YPJ bû. Rastî jî şerê ku li Çelebî hat çêkirin, şerê li derdorê din ku hat çêkirin, êrîşekî ku dijmin bîtir har bû, îtir xwest pêş de bikeve, ji tirsa wan ji YPJ bû. Ji ber ku herî dawî êrîşê wan ê ku hat çêkirin li ser Çelebî hat çêkirin di şexsê hevalê YPJ'ê de bû. YPJ pir dora xwe di wê derê de lîst. Hevalê ku di wê derê de berxwedaniya ku hat çêkirin, hevalê ku bi rojane li asta dibêjî her tişt da ber xwe, ema heta dawî jî em dikarin bêjin berxwedaniyekî pir xwe hat çêkirin. Felsefa me xuya ye netewa demokratîk bû. Wek şervanên YPJ û YPG'ê em ê heta ber dawî di felsefa seroketî de ya Rêber Apo em ê her tim ber xwe bidin. Felsefa me ya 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 rastî ye, em ê wê rastiya xwe berdewam bikin. Seroketî her tim dibêje em bi gelê xwe ne, gelê me jî bi me ye. Yanî em hebûna me bi vî gelî ye, em ê bi vî gelî xwe bi ser bikevin. Me çawa dest pê kir, çawa seroketî di donemê heftî de dest pê kir heta roja me ye îro. Ti cara em teslîmetê qebûl nakin. Her çiqasa rewşê siyasî girîng be, her çiqasî nîqaşê bê çêkirin ema ji bo me wek Kurd û ji bo me wek YPJ û YPG û Rêveberiya Xweser tiştekî bi navê tinebûnê tine ye, tiştekî bi navê teslîmiyetê tine ye. Ya me her tim bi gotina heval Mazlûm Dogan gotina ku berxwedan jiyan e. Ev dema şerê gelê şoreşgerî dem dema berxwedaniya jiyan e. Em ê berxwedanî bikin. Em ê her ber xwe bidin. Tu cara teslîmetê qebûl nakin. Li kê derê dibê bira bibe. Tirsa me ji kesî nîne. Mirin carek e ema bi kerameta xwe em ê bi ser bikevin. Wek her çiqasa êrîşê dijminî ku vê dawî de li ser jinê hatî çêkirin taybet şerê Kobanî ye 2014 ku me di cî xwe bîre bîr di nav de girt, bîre bîr em şervanê YPJ'ê wê demê bûn di şerê Kobanî de. Aniha dîsa em hazir in. Heta nuqta xwe yê dawî em ê bi ser bikevin di şexsê heval Deniz, heval Viyan, heval Ziyad, heval Kemal, bi hevalê din ê ku ew qasa ber xwe dane em ê hîn wê çizgî berdewam bikin. Em ê xurt bikin. Çizgiya me çizgiya seroketî ye, çizgiya heval Sara ye, çizgiya jin tu cara nakeve. Û jin ê ku hiştiye dijmin bîtir wan ew dike yanî jê ditirsê. 2014 êrîşî ku ew di qasa çê dikir dijmin wê demê ditirsiya aniha bîtir ditirsê. Aniha bîtir dibîne ku jin her tim di çemberê şer de bû. Her olayê ku hatin çêkirin li ser ragihandinê hatin belavkirin dema ku dîtin ku ê ku şûnda venagerê ê ku ber xwe didê jin e. Hîstin bîtir har bibe. Ew tilîlî jin û ew sekna hevalê jin yê ku di wê çembera Çelebî de hat çêkirin û ew qas berxwedanî hat çêkirin bi destê hevalekî jin heft dabitê wan û ew qasa kuştî wan û ku hat çêkirin rastî jî heybetek bû, tiştekî pir giran bû. Her çiqasa bi hemû sîlehê xwe êrîş kir. Bi alî Tirkî de jê re deam hat, ji alî derva de jê re hat. Yanî me bilgî ku girtin sîlehê xwe giran herî ji Şamê kaş dikirin, ji Tirkî kaş dikirin. Tenê tilîlî hevalê jin bişikînin. Tenê kezî hevalê jin bişikînin. Ema keziya me tu cara kes nikane bigire. Keziya me keziya azadî ye, keziya me keziya berxwedanî ye. Em ê ber xwe bidin heta dawî. Û em her tim dibêjin jî serkeftin ya me ye, wê her tim çizgiya me di pêş de be û bijî Serok Apo û bijî Serok Apo.